Nîzar Mûsa mêvanê min e. Bi xêr hatî kekê Nîzar. Kek Nîzar te niha guhdarî kir li kekê Fethullah bavê Sema keçikeke 16 salî. Her îro hate ragihandin ku li Dirbêsiyê jî keçike 16 salî revandin. Ev bûyer rojane pêk tên. Ev rêxistina tevgera ciwanên şoreşger va kiryarên xwe gelo rêvebiriya xwe ser HSD, PYD nikarê wan kontrol bike. Dem baş yanî destpêkê ji bilî rewşa deverê bi rastî û rewşa miletê me û tişta ku em dibînin û em dişopênin ji bilî rewş ji xwe ne baş e lê mixabin tev li wê jî yanî li ser astê çi siyasî bin çi xizmetguzarî bin çi ser astê ne bêjin mewdanî bin çi ser astê tenduristî bin yanî ew ew rêveberî ji miletê me re ya ku miletê me jê hez dike û ya miletê me ku îro bibînê rehetîk jê re tê pêşkêşkirin. Tevlî wê ji xwe ew nîne, tevlî ku paşketineke siyasî deverê de heye, mixabin em dibînin îro binpêkirin jî tê nekirin. Yanî wekû nimûne wekû yanî niha yanî me temaşe kir wekû mamoste Fethullah û yanî û îro jî wekû te kerem kir anî ziman ji bilî wê jî yanî ew kiryarên ku tê nekirin bi tevayî wekû kiryara ku ser deriyên Sêmalkeyê ku berî demekê hatî kirin. Yanî ev pê ev ev kiryarê hinê bi rastî jî yanî miletê me dixê bêhêvîkê de. Miletê me dixê di wê astê de îdî îdî bêhêvîke ser asteke gelekî bilind li cem çêbûwa îdî tiştek û tirê li pêşiya wê nemaye ji bilî û berê xwe bidê koçberiya û berê xwe bidê dera û devera xwe vale bike. Sebaretî pirsa cenabê te kek Cemal yanî îro tişta em dibînin mixabin yanî baş tê diyarkirin û em jî vê zanin îro biryar li deverê ne biryarek e. Zêdeyî biryarekê û ew biryar jî mixabin yanî biryar ji derve ye. Ji ber ku biryarek bana û di hundirû de jî bana belkî ez nabêjim belkî temî ez ê tekeziyê ser bikim me karî bana wekû du aliyê sereke wekû ev hevdîtin û wekû ev guftugoyê ku dihatine sereke me karîbû wê rêveberiyê bi hevdû ve bi hevdû re li gel yek em em birêve bibin û tiştekî baş ji miletê xwe re pêşkêş bikin û rêveberîke rasteqîne ji miletê xwe re amade bikin. Niha kekê Nîzar gava va kiryarên vê grûba bi navê ciwanên şoreşger got dikê mirov temaşe bike. Yanê rîşî fêşabûrê kirin. Ew sînor hate girtin. Tadeyek li ser xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ku yekem deriyê ku mabû ji xwe. Yanî navê wê weke deriyê jiyanê hatiye navkirin. Li aliyekî din êrîşên ofîsên ENKSê, aliyekî ku tu pê re diyalogê dike. Molotov kokteyl avêtine wan wan ofîsan û derî li ser çalakvanên ENKS girtine. Yanî kiryarên wisa revandina zaroka êrîşa êrîşa xwepêşandenên sivîl. Yanî rêvebiriya xwe ser va tişta nabînê, kek Mezlûm Ebdê va tişta nabînê ku ev kiryar zerarê destê yekem de didê wan û didê statûya Rojavayê Kurdistanê bi xwe. Belê ji xwe ev e naveroka çîrokê bi temametî. Yanî îro em ketina em belkî em bêjin nêzîka zêdeyî 8 sala çêbû em di vê rewşa hinê de. Û ji destpêka wê jî duwa demên ewil de jî eynî me ev gotin digotin. Yanî her pêkhatî her em bêjin binpêkirin bûn û her tişt ne nediketine bin xizmeta deverê û ne miletê me de û ne em bêjin kesî de li deverê. Lê teqîm jî jê re çênebû. Yani tişta ku yek lê disekinê û tişta mirov wilo yanî bi rengekî nayê fêmkirin yanî ne teqîmek çêdibe û ne lêvegerek çêdibe û hin bi hin sal dû sal yanî ev 10 sal 8 sal yanî yanî ew cihê maqûliyê kes mesela ew xwe bi xwe muraceekê ji xwe re çênekin an kes ji wa re nebêje an his nekin an kesî nehsênin yanî tiştekî îro em ji bîr nekin em îro di sala 2022 de ne. Yani ev binpêkirinê hinê ev kiryarê hinê û bi taybet derheqê miletê xwe de ez bawerim tiştekî tiştekî bi rastî jî yek lê dimêne sekinî yanî ev ji alîkî ji alîkî dî de yanî em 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 tê de ew bikin ev kiryarê hinê kiryarin bi rastî jî gihaya astekê yanî em di wê baweriyê de ne. Berî her tiştî em dibînin armanceke ku û ti pêşketin li deverê çênebe. Çi em bêjin ev hevdîtinê ku hêvîn omîdê xelkê li ser hebûn yanî îno em bêjin ev zêdeyî salekê ye eva biradera yanî bi rengekî meqsûd sekinandin û dest pê kirin û bê munaseb û bê ew yanî. Vê wateyê de bê kekê Nîzar ev kiryarên ku ev grûp dike navê xwe kiriye ciwanên şoreşger yanî niha ciwanan digire, ji xwendina wan dibin. Kekê Fethullah bi xwe jî diyar kir. Hemî zarokên din jî wisa ne. Yani niha em rewşa Rojavayê Kurdistanê gelekî baş dizanin. Gencên Rojavayê Kurdistanê di asta xwendinê de li tevayiya Kurdistanê di asta herî berz de bûn. Niha ev rewşa ku li ser xelkê Rojavayê Kurdistanê hatî sepandin, bi sedhezaran gencên Rojavayê Kurdistanê ku ji welatê xwe reviyan, penaber bûn ji ber kiryarên wisa û niha her berdewam zarokên 16 salî, 15 salî heta 13 salî bêne revandin, ji xwendina xwe bibin. Baş e pêşeroja pêşeroja vî miletî li ser wê erdê wê çawa be? Kak Cemal, pirsa giring ji xwe eynî ev a. Yanî îro em tev zanin pêşeroja miletê me li deverê û li ser erda xwe îro di di pêşketin û guhdana li nefşê nû e û ev nefşê nû em bînin wekû niha me anî ziman ji destpêka vê krîzê de ku bû nehcek bû bû rêk bûne armanc ji kiryar nara. Yanî îro niha ev nefşê nû em bêjin ji bilî sistema perwerdeyê ji bilî em li armanca wê meyzênin sistemeka hişt ku ev nefşê me Li dûrî dibistana bimênin. Ev nefşê me bikevine du astana dî de, astana ku siba em bên nebîra xwe siba ew ê rêveberiyê bikin. Piştî deh salê dî, 20 salê dî yanî em bibînin ev astahnê, ev nefşênê ew rêveber bin, li pêşiya milet bin, ew ji xwe problema herî mezin e. Ya dî tekezî li ser va kiryara. Îro em dibînin Çek li milê wa tê kirin, îro em dibînin kiryarên derheqê wa de û derheqê milet de tê kirin, dibê dibê rêk de ev nefşê hinê bi taybet welat vale bikin û berê xwe bidine dera. Yanî îro mana xwe de tiştê ku tê kirin çi di warê siyasî de be çi wekî dî jî be mana tu nexwe armanca wê bi rastî jî çi dever bê û çi rêveberî bê û çi tevgereke siyasî û karne siyasî tê de werine kirin îro bibê armanc û zeîf bibê û doza vî miletî bi temametî zeîf bê. Ev tişteke metirsîke gelekî mezin çêdike li ser deverê çêdike û li ser milet bi temametî çêdike. Îro ez dîsa tekeziyê ser vê ew ê dikim. Miletê me îro gihayê astekê bi rastî jî yanî ji xwe pê re eynî bi we rengekî îtiyadî em bêjin rojane ev tiştênê pê re çêdibin lê miletê me êdî bêhêvî bûye û ev bêhêviya hinê jî metirsîkê li ser me wekû milet di devera xwe de çêdike. Kekê Nîzar ev kiryarên vê grûbê tesîrê li diyaloga kurdî-kurdî dikin? Belê bi tekîd. Tesîrê lê dikin ji ber ew jî wextê ev kiryar têne kirin yanî berî her tiştî ma ku alîk em bêjin di alî guftûgoyê bi hevdu re dikin û alîk va binpêkirina dike û alîk tiştekî sereke wekû li ser hatî sekinandin çi ji naveroka siyasî ye ya ku ji gelek xala em bêjin li ser gihabûna hevdu. Ew naverok di warê siyasî de em bêjin ew stratîjiya siyasî ye ku em bêjin her du alî berê wa li derekê bê. Ji bilî ku îltîzam ewilî bi wê nehate kirin, em bibînin ev kiryarî hinî îro îro li xelkekî û li tevgereke siyasî tê kirin, roja dî herin bi hevdu re rûnin, mane ev jî ev jî ez bawer im wê ne cihê wê ne cihê mentiqê bê li cem kesekî, ne li cem tevgera siyasî û ne li cem milet û ne li cem kesekî. Ew dikeve wê watê de îde bawerî ne di dîtina de û ne li ser masekê tine dike. Wextê ev kiryar herin bawerî wê nemêne. Belê. Bi awayekî kurtî sekna Mezlûm Ebdî ku di vê diyalogê de rola wî jî ku yek ji wan kesê ku koordînasyona vê yekê dikir, sekna wî tu çawa dinirxînî? Yanî ji xwe ev jî gerek em bêne ziman. Yanî îro niha em bêjin rêveberîk heye û di warê em bêjin eskerî de îro rêveberîka eskerî heye. Wî wekû kes jî li xwe meyzandiye wekû em bêjin garantor ji alîkî de tevlî ku ino ew wekû Encûmena Neştîmanî Kurdî bi rastî jî em dibêjin gor kiryarê gor dîroka me bi hevdû re ne cihê em bêjin sîqetê bûn li cem me ewilî tevlî bû xwe dît damin û me jî ew erêkî erênî ser kir wekû wefedarîkê ji miletê xwe re û ji tevgera xwe re lê ji bilî wilo jî em dibînin îro netîce ev netîce ye. Ev ji alîkî, ji alîkî dî de jî yanî em baş lê meyzênin îro ji bedêla em bêjin helwêstek ji ve kiryarê ku têne kirin û yê ku dibine asteng li ser li pêşiya li pêşketina miletê me ser wê de jî em dibînin îro helwêste di alî nedî de didê Wekû em bêjin dibê piştgirî ji va kiryara re wekû em bêjin çê wekû daxuyanek berî demekê derxist ew hinekî belkî bi nav kirin lê roja dî em bêjin dîfaa jî di ber wa de kir û helwêsteke wekû em bêjin ser asta Kurdistanî îro xwe nêzîkî bi rastî jî alîkî dibînê ji alîkî dî bêhtir. Belê spasiya te dikim endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriye Kekê Nîzar Mûsa got mêvanê me. Spas.